عربەکان ڕاستە کووردە؟ ئەبێت لە ئەربەخان عەشیراوی کوردە ji qozanê ئەو بەخۆ دەگوت کوردم یعنی اعترافە کرد کە کورد yani bavî gotu bez kurdum bi xwe behsayekî xwe mileta xwe nekî min re got heta di heyatê de me nebe ew kurmancê bêjî pir li min daha pir zulm dikin wer feşartî bêhile heta ez me re piştî bername çi dibê bêjî yani اعتراف کرد لە جەمتەکە ئەو کووردە بەڵێ بەس کوردی نزانی کوردی نزانم li İstanbulê mezin bû bavê li Erzeromê bû li Erzeromê gazî bû paşê Mustefa Kemal Şapxa esyanî dibêjin li Erzeromê derket li Erzeromê nêzîkî 200 hem merv qetil kirin bavê Sevrî Efendî sürgûn kirin Sinopê Sinopê kereka behra reş e lê de jinavî dimire lê zewî yekê Gurcî digire Erbakan xwarzê Gurciyan e li zewîşe evel e paşê tere İstanbulê li İstanbulê mezin dibe Erbakan بەڵێ مامۆستا گەم باسی زەمانی تەلەبەتی تە بکەین Erbakan em xilas bikin telebetiya min باشە Erbakan yani pir zêde ji Kurdan hes dikir yani pir îltifat dida Kurmancan daîmî digot herim bêjim yani eqilbendê Kurmancan zanayê Kurmancan birewar bikin partiya min em tereqî bikin xênî Kurmancan kes rey nade min Kurmancî wexta li me xwedî nebe zerarkî zehmezin evî jî vî dewletê bibînin بەس ئەو چی کرد بۆ کووردا بۆ کرمانجا چی کرد bona Kurmanca daîmê zulma Tirkan danî ziman zulma jîtemê zulma eskeran qetlîamê çê dikirin xelkê talan dikirin wan zulman danî cî